Şivêdî bajarê Hewlêrê bi 12 mûşekên balîstî hate mûşekbarankirin. Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê diyar diket, ew mûşek ji Rojhelat ve û li derveyî herêmê arasteyî Hewlêr hatine kirin. Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê û Dije Tîrora Kurdistanê ragihandin, Şivêdî lê dûrên demjimêr êk, 12 mûşekên balîstî ji derveyî Herêma Kurdistanê û ji Rojhelat ve arasteyî Konsolxaneya Amerîka li Hewlêr hatine kirin. Hindek ji wan mûşekan ber deverên akincîbûna welatiyan keftîne û ziyanên madî jê peyda bûyne. Li dûv jêderên agehdar jî di wê hêrişê de welatiyekê Hewlêrê bi navê Ziryan Wezîr Ezîz ku şofêrê teksiyê ye birîndar bûye, lê rewşa saxlemiya wî ya baş e û piştî çareserkirinê vegeriyaye mala xwe. Herwesa Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê jî ragihand, ew mûşekên balîstiyên dûrhavêj bûyne û ji bilî ziyanên madî çê ziyanên giyanî nebûyne, bi tenê welatiyek bi sivikî birîndar bûye. Her li ser wê hêrişê Mistefa Kazimî Serokwezîrên Iraqê di ragihandinekê de got, Ew hêrişa li ser Hewlêr hatiye kirin û tirs li nik xelkê wê peyda kirî, destdirêjiya bû ser asayîşa gelê me. Herwesa Kazimî got, Me daxwaz ji hêzên îmnahiyê kiriye vekolînê di wê hêrişê de bikin û dê bersîngê her kiryarekê girîn ya armanc jê têkdana asayîşa bajêrên me û selametiya welatiyên me bît. Neteweyên Yekgirtî bi rêya şandê xwe yê li Iraqê Yûnamî îdana wê hêrişê kir û ragihand, Armanc ji wê hêrişê bo têkdana rewşa îmnahiyê ye. Daxwaz ji Iraqiyan kir bi yek helwîst rûy bi rûy her pêkolekê bibin yê bibîte egerê zêdegavîkirinê li ser serwerî û axa Iraqê yan armanc jê têkdana tenahiyê û êkrêziyê bît. Herwesa Amerîka bi zerdevê mezina berpirsekê xwe îdana wê hêrişê kir û ragihand, ew mûşekên arasteyê Hewlêr hatîne kirin, ji Îranê hatîne arastekirin û çi ji wan mûşekan bi konsolxaneya Amerîka nekeftîne, stafê konsolxaneyê bi awayekî asayî karê xwe dikin. Hevdem Şaneya Ragihandina Iraqê ragihandinek belav kir û got, Çê behane bo van hêrişan nînin, encamderên wê dê gehne sizayê xwe yê dadperwerane. Ji layê xwe ve rojnameya Wall Street Journal ya Amerîkî di nûtirîn hejmara xwe de belav kir, hêrişa şivêdî ya li ser Konsolxaneya Amerîka li Hewlêr, dibî tolvekirina wê hêrişa asmanî bît ya nîva heftiya borî Îsraîl kiriye ser Sûriya û bûye egerê kuştina du serkirdeyên hêzên pasadarên Îranê li wî welatî. Wê rojnameyê ku zanyarî ji hindek berpirsên Amerîkî wergirtîne belav kir, wê hêrişê ziyan negihandîne çê welatî û karmendên konsolxaneyê.